Silav zarokên xweşik, hûn çawa ne? Hûn bi xêr hatin bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Ji xwe mijara xeleka me jî wê li ser seyranê bê. Anha me werin cem zaroka wan nas bikin û mijara xwe jî bare parve kin. Kam herin cem zaroka. Hûn çawa ne zarokên xweşik? Gelekî baş ya hinekî? Gelekî baş ya hinekî? Hinekî. Hinekî? Ka bisekine bisekine werin vir. Çima hinekî? Kara jî da. Xweşik tamam. Çima hinekî tu baş î? Wilo, ma qey dibe wilo? Ê ka ji me re navê xwe bêje tu hinekî wilo baş î. Şerîf çi navekî xweş ser de ye. Şerîf çend salî? Heşt salî. Heşt salî. Çi dibistanê? Jêhatî. Gelekî jêhatî ya nekî. Çi qasî gelekî? Gelekî. Şerîf naştixlê dengê Şerîf jî nayê Mihemed bi a. Tu gelekî jêhatî? E her bijî ser. Kam herê cem hevala da. Te got ez gelekî baş im ne? Tu hinekî baş yan gelekî? Gelekî. Gelekî. Ê niha ki navê te çi bêje ma? Navê te çi ye? Pêlîn. Pêlîn. Pêlîn çend salî zanê? Emrê xwe nas dike? Çi qas? Ev te ev çi qas? Ya do sê dar. Çar. Emrê te çar e. Tê kengî bê pênc, tu nizanî? Na. Na. Divre nas bike ji min bêje ne? Pêlîn tu çê dibistanê? Tu çê dibistanê? Tu çê? Ma çar saleyî tu çê dibistanê çar sal? Ê tu refa çendayî? Nar medresê. Naçê ne tu naçê medresê. Tu çê medresê? Na ê ez rawda. Xweşik bigire. Ê tu dirê ku derê? Rawda. Xweş e. Tu çi dileyîzî li wê derê? Tu lîstika dileyîzî? Wili xweşik bigire din li ber devê xwe. Em hisa te nakin. Ey weş de. Tu lîstika dileyîzî li wir? Çi lîstika dileyîzî? Tu ji xwe re wilo dewirê. Ê de baş e her bijî. Tu nadewxê. De her bijî te. Dê bê ne? Ji min hevalê te jî nas kin. A. Bê kam werin cem vê keçika xweşik. Navê te? Navê min Elîn. Elîn. Elîn tu wateya navê xwe zanî manayê? Hineka mana navê te ji te re gotiye? Çi ye? Navê min Elîn. Erê ez zanim Elîn e bes Elîn tê çi wateyê mana wê? Tu nizanî? Bêje mama xwe ne? Ji dayika xwe bavê xwe bere ji te re bêjim divre ji me re bêje. Tamam? Dê ka tu ji me re bêje tu çend salî? Emrê min û hawilo. Ha çi qas e? Hawilo ne? Ê ka hawilo bijimêre ev çi qas e hawilo? Ev yek, ev du, ev sê, ev çar. Ê ev pênc, te pênc bîr kir. Ne? Pênc. Ev şeş. Ev şeş. Emrê te wilo bû çi qas? Şeş. Şeş ne? Her bijî te çi dibistanê min te got? Ez li Kurdistanê neçûme dersê, sadim Qamişli niheca misecîlan diçûme dersê. Tu nû diçe ne trefa çendayî? Trefayekê. Trefayekê gerek cê hatî bê ne? Gerek tu jê hatî her bijî ji te re. Gerek diyayeke mîn jî derkeve ne? Cam çekê li min dikirê me dersê. Erê. Ez çûme dersa xwe dixwînandî. Tu dixwînandî her bijî ji te re. Kam herin cem hevala te niha. Herin cem. Ka vê bidiyê de. Niha kê hevala te ev dat. Gerek em bêjinê de çi? Em bêjinê de spas. Na? Ka jê re bêje spas. Spas. Spas her bijî ji te re. Ka tu navê xwe ji me re bêje. Şînda. Şînda çi navê xweş e. Şînda çend sal î? Bêje Elîn. Bêje bêjim Elîn. Elîn Şînda çend sal ye? Ew jî okê. Ev jî wilo ye. Ka tu bijmêre. Ka bijmêre tu nizanî. Yek, du, sê, çar, heşt. Heşt ev bû heşt wilo. Em ez dibêjim ne heşt. Tu dibêjî heşt tişt berî. Şeş e ne? Hey bijî. Nexwe giştik şeş e. Tamam. Nexwe li vê derê Elîn û Şînda di nefsa temenî de ne? Gerek temenê xwe nas ke. Temenê te çi qas e? Çar. Şeş. Şeş. Tamam. Temenê te çi qas e? Şeş. Ka careke dî bêje? Yek, du, sê, çar, yek. Pênc, şeş, ne? Ka careke dî bê şeş? Yek, du, sê, Na na bê şeş, bê şeş. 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 Guh neka ji te re got temenê te çi qas tê bê çi? Şeş. Şeş. Her bijî ji te re, ne? Di çi dibistanê dijî? Tu naçî? Em ji Êlîn bipirsin dîsa. Êlîn diçe dibistanê? He? Diçe dibistanê? Ew ew carê merd hatin û çûn Qamişlê. Ew nakê diçe dibistanê yan na? He? Diçe dibistanê bi te re? E carê mer tên û nayên. Carna tê û carna nayê. Tu çima carna naçe dibistana xwe qey dibê? Ma ne wê neyê te ji te diçin gerek tim herê dibistanê ne? Ji xwe nihakê jî me hevdu nas kirine. Lê berî em dest mijara xwe bikin û berî ez bêjim ew mijara me çi ye, em ê ji xwe re çîrokekê bêjin. Yanî mijara me çîrokê dest pê kir. Hûn ji çîroka hez dikin? Gelekî ji we hez dikin. Tamam. Ez bêjim çîroka xwe. Lê gerek hûn biaqil rûnin ne weke şerîf. Neyse ev jî biaqil rûniştine wilo û min ji xwe re çîroka xwe dest pê kin tamam? Hebû tune nebû. Di daristanekê de şêrekî hikim dikir hebû. Rojekê şêr piştî xwarina xwe xwar di bin darê de xew veçû. Mişkekî piçûk ew dît û fikirî ku lîstina li ser wî yê gelek xweş be. Wî dest bi hatin û çûyîna li ser laşê şêrê razayî kir. Wî li ser dûvika şerî ber bi jêr û ber bi jor dibizdiya. Şêr ji xew bi hêrs û orînek bilind rabû. Wî mişk bi lapên xwe yên zexm girt. Mişk li ber xwe da lê belê nekarî xelas bibe. Şerê devê xwe yê mezin vekir da ku wî daqurtîne. Mişk gelekî tirsiyabû. Mîrê min, ez zaf tirsiyam. Ji bo xatirê Xwedê min nexwe vê carê min efû bike destûra min bide ez herim. Ez ê tu carî vê ji bîr nekim. Belkî rojekê ez ji bîr bikim alîkariya te bikim. Şêr bi fikra alîkariya mişkî gelekî ecêb ma. Wî lapên xwe vekir û berda. Spas mîrê min, ez ê tu carî vê qenciya te ji bîr nekim. Tu bi siûd î. Min xwarina xwe nû xwaribû. Niha here. Lê belê carek din bi min re tinazên xwe neke. Nexwe ez ê te bikim şîva xwe. Piştî çend rojan şêr li daristanê digeriya. Nêçîrvanan da ku şerî bigirin davikek vedane. Nêçîrvanan xwe li pişt darê veşartin û man hêviya şerî da şer nêzîkî davikê bibe. Dema wî pê li davikê kir, nêçîrvanan werîs kişandin û ew xistin torê. Şerî dest bi orînên bilind kir û hewl da bireve. Nêçîrvanan tor girê dan. Ew vegeran gund da ku siwareyek bînin û şerî bibin. Şêr hê jî bi dengekî bilind dioriya. Ajal hemû mişk jî oroniyê seht kirin. Mîr di tengiyê de ye, divê ez qenciya wî ji bîr nekim. Ew gihîşt şêrî. Netirse mîrê min ez ê te xilas bikim. Ew hilkişiya davikê û bi diranên xwe yên piçûk û tûj werîs da ber gezan. Dawiyê wî şêr ji davikê xilas kir û ew azad kir. Şêr tê gihîşt ku mişkekî piçûk jî dikare bibe xwedî alîkariyek mezin. Mala te ava mişko can. Ez ê tu carî te aciz nekim. Di daristana min de tê bi kêfxweşî bijî. Te jiyana min xelas kir. Tu niha mîrzayê vê daristanê yî. Spas mîrê min. Mîrê min, bi xatirê te. Ah, tu diçî ku? Tu naxwazî li ser min bilêzî û li ser dûvika min xwe bixijikînî, he? Mişk dest bi heravêtinê li ser pişta wî û qijikandina li ser dûvikê kir. Piştî demekê nêçîrvan da ku şerî bibin bi erebeyeke mezin hatin. Şerî û mişk ew dîtin û dest bi basandina wan kirin. Dane dûv wan. Şerî orînek bilind kir, kezeba nêçîrvanan qetiya û ber bi gund ve revîn. Mişk û şêr bûn hevalên hev yên heta hetayê. Hemû bibine destek ne? Em bibine destek ji bo hêza me xurt dibe. Yani hakê ceme tiştek heye dibêje destek tenê nikarê çi biqe xwe. Ama di dest dikarine kan hakê sê xwe destên xwe va karî bûne. Ama destek tenê nikarê. Tamam. Û gerek çi bibe em xirabiyê li dewrdora xwe nekin weke şêr. Û cihê got ne cihê me be em neçin xirabiyê jî li wê derê nekin û em nebêjin ev der cihê me ye ne. Tamam. Kam herin dest mijara xwe bikin nexwe. Hûn zanin mijara me ser çi ye? Tanî. Ka dêne vê derê. Mijara me wê li ser seyranê bê. Hûn hiş seyranê dikin ne? Ka wa pêlîn raştî bila pêlîn bişte. Pêlîn tu diçê seyranê. Tê wexta tu çûyî seyranê te çi kir ka ji me re behsê ka. Wexta çûyî rehlê te çi kir? Ez xwe re çi. Tu ji xwe re qisî. Te çi jî kir? Te ji xwe re strana Ehsan li wê derê. Û çi jî tu neleyîstî? Bes. Bes. Tu çûbûyî bes seyranê bireqisî. Wa bes. Tamam. Ka Şerîf tu ji me re behsê bike. Em çûn xwe reqisîn em lêst bi ser behrê. Xwe dengê viya mêzê erê wela xeberayî dengê te kêm a. Tu zidamî gelek dengê te bilind bê. Ne? Dê ka bêje. Em çûn em reqisîn em xwe lêst em çûn ser behrê. Çûyî ser Xwe re behrê. sûret girt. Te sûret girtin? Te dûvre sûretê xwe şanî me bike? Tamam her bijî te. Kam were tu wilo ji war dibêjî ka tu behsê bike. Tu wana kilo fêr dikê de êlî. Em ez çûm ser avê, ez çûm ser behlê ez lîstim, ez reqisîm, ez bi el'aba lîstim, ez xwe Ê. çû ez xwe çûbûm cem'eka ji Çûyî cemaeka jî. Tu ji wan netirsayî. Xweşik bû. û em ji xwe ez çûm cem beqa Çi jî? û û ez ji xwe bi el'aba lîstim. Tu ji xwe bi el'aba jî dileyîstî her Û bijî. ji riyada çê Tu riyada jî çê dikî her bijî werzîşkirin pir baş e ne? Remisandim. Te çi kir? Remisand. Te remisand jî. Wa te wêneyên xweşik çêkirin. Her bijî. Kam werin cem te. Ka tu ji me re bêje. Te tu çûyî rehlê şîn de. Em çûn bi rehlê em çûn nav av. Dengê xwe heyrt. Em çûn nav avê. Em kevir avêtin wa Te kevir avêtin nav avê. Ê çi jî? Û masî tê dê bûn masiyê çûçik. Masiyê çûçik jî ma tu navê ew kevir wa masiyê çûçik kevin tiştek ji wa werê. Û nav avê wilo. Wilo dibûn nav avê. Çi lo dibûn ka tu çêke? Ha lo dibûn her bijî. Ê te çi jî kir? Tu jî nereqisî weke hevalê xwe heval te hemû reqisî. Em reqisîn em cêbê anî te. Erê. Em ketin cêbê em em çêke. Bira hevala te bêjî. Ma ne min hakê te got gerek ew jî bêje ne? Tamam de ka Em ketin cêbê de çekê xwe danî te. Em ketin nav behlê de. Ketin nav behlê de û çi jî? Û em nigê xwe şûştin û em hatin. Û te hatî ne? Gerek em nigê xwe jî bişon ji bo toz nengirê ne? Tamam. Em ji xwe niha lîstikekê bilîzin û dûvre em vegerin mijara xwe. Wê kî bileyzê? Ka bila pêlîn. Em ê nihakê duwara kin dûvre duwana. Ber nihakê pêlîn û êlîn bê. Kamiş. Pêlîn dê ne? Em ê bileyzin ji xwe re. Em ên hakê çi bikin ka werin vir werin vir. Mêva her du ka jî dênin vê derî. Ev ya êlîn ev ya pêlîn. Pêlîn wer vir yan bere ev ji dere bê. Tamam. Niha ke ez ê bijim yek do sê kengî hûn ê baz wa xeleka bên derbasî vê bikin. Kî gelekî zû çêkir ew bi ser ketî tamam. Pêlîn te nas kir? Kan çêke carekê. Lê çilo çêkê? Ne tip ne tip xelek ev. Ha ev nakê. Ez û te bi hev re bilêzin tamam? De. Ka vê dêna? De wir. Ey weş de. Ne vir vê derê. De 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 zû. Ya şîn bêne ya şîn pêlîn. Ev nakê ne ya vir. Ya şîn pêlîn ya şîn ya şîn. Ne sor şîn. Şîn bêne şîn şîn şîn. Yeko yeko bes. Bêne ya dî bêne. Eywaş tamam her bijî her ya şîn bêne ya şîn. Allah. Pêlîn hemû anî. Dê zû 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 bê. Dê tî hevala te anî ha. Zû zû zû. Dê pêlîn ka wa bêne duvre vegere wê. Wa bêne wa bêne. Eywaş ka. Ka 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 em bi hev re bixinê de. Tamam. Kanî kesk. Kesk derbas ke duvre sor. Çi jî. Eywa, de, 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 de. Her bijî kî bi ser ket? Dê bîne bîne bîne. Her bijî ji te re. Kî bi ser ket vê derê? Kî bi ser ket? Ez. Pêlîn bû. Pêlîn bi ser ket. Her du bi ser ketin ne? Bes ama ê pêlîn li vir zêde ne. Ne zêde ne. Ev şaş bû. Te şaş xistî de. Te gişî çêkir tu jê hatî. Tamam. Tê bajonê jî. Çê nabê mane. Niha ke çipqekî ji hevalê me re din tê tê tê. Çipqekî ji wan re tê. Tamam. Hey bijî. Gerek hûn va tibê xwe bavêjin û bikevine vê selkê de. Êgo gelek tibî ketine selkê de ew ê bi ser kevê. Tamam? Ka. Çikê nêzîk bin wer. Goz bêjim yek do sê nê dest pê wer tu jî re ji tiba xwe. Te lîstik nas kir şînda. Tamam. Yek, do, sê. De dest pê kin. Zû zû eyo ji vir ve bavêjin dê. Ne ji wir ve, ne ji wir ve çê nabê. Mês gerek hûn vir bisekin hûn bavêjin. Ka yekî bi ser ket. Dê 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 şînda tu jî dê. Ka mêzin zû. Dê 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 dê. Mês hindik maye bi derbas bû. Aw. Çê nabe tu ave gerînê. Wer vê derê bê zehta tu bê te xilas bû. Tamam dê şînda bavêje dê. Dê dê hindik mabû ha. Yeke dî jî tamam. Oh, o her bijî dê. Dê şerîf wa şînda çêkir. Dê şînda dê. Yeke dî dê dê. Ka mêzin kî bi ser kevê. Tu bê te neman. Tamam. Ka mêzin şerîf ya dawî wê bixî ya na ka çêka. Her bijî niha kê yek bi yekê çêbûna kî bi ser ketiye cema. Her du weke hev. Cem xekê şevalê xwe re din dê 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 dê. De pêlîn dê. Her bijî. Niha kê jî em gihana dawiya xeleka xwe. Kêfa we hat? Gelekî kêfa we hat ne? Lîstikê me xweş bûn. Mijar jî xweş bûn ne? Tamam. Niha kê me çi bikin? Me xatirê xwe zaroka bixwazin. Belê zarokin xweşik û delal îro jî em gihana dawiya xeleka xwe. Henî xelekeke nû bên bi xêr û xweşî de. Ka li dirê mezin ji zaroka re bijin bay. Dê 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 dê.